هجمارك چالکوانên Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji bo nîqaşkirina Eklezya Navmala Kurdî li bajarê Qamişlo dîdarek li dar xistin. Dîdar dibin duruşmeya berjewendiya giştî me kom dike û bi beşdariya çalekvanên Kurd û nûnerên partiyên siyasî hat li dar xistin. Di dîdarê de giringiya Eklezya Navmala Kurdî û çawaniya avakirina şandeyek yekgirtî ji bo çûyîna Şamê hat nîqaşkirin. Her wiha hat gotin divê mafê Kurdan di destûra nû de were parastin û bi tu awayî nayê paşguhkirin. An jî neyê paşguhkirin. Di dawiyê de deriyê nîqaşan li pêşiya beşdaran hat vekirin û her kesî nerînên xwe par vekirin. Dixwazin bêjin Kurd beşdarî vê şoreşê bûn destpêkê de dido em dikarin bêjin nerîna Kurda di pêşeroja Sûrî de bi giştî çi ye her wiha nerîna Kurda di mafê Kurda de Sûriye di destûra Sûrî de ya nû de çi ye her wiha di yekbûn yekrêzî yek hilwesta yek şanda Kurdî got herin berê xwe bidin Şamê wek nameyekê bidin wanakê em karî bin piştgir bin ji tevgera siyasî re got dikarî bin piştgir bin ji tevgera siyasî re wek nexşereyekê îro divê komcivînê de derkeve gom tên ser masa tevgera siyasî îro ev guftugûyê got çêdibin ji bal General Mesrûr Evdê de her wiha Serok Mesûd de got çêdibin em karî bin wek nexşereyekê dêne pêşiya wa got tevgera siyasî bi yek nerînê bi yek hilwestê bi yek şandê got berê xwe bidine Şamê. Gerek îro em xwe bidin ser hev em mala Kurdî bidin ser hev em nerînek yekem em zanibin bê em ê çi bixwazin ji Şamê em piştgiriya tevgera xwe siyasî bikin em piştgiriya metalibê xwe Kurdî gişî bikin em yanî programek me zelal hebe em newilo rengekî fewdawî herin em ji ber wilo em vî karî rabûnin.